Niha ev devera hankê ciyekî taybet e. Niha ev navçeya di Reqayê ye û Girê Spî li vê derê kortaleke pir mezin hebû. Pir navdar bû ev kortala hankê bi navê Hûta. Li vê derê çekdarên DAIŞ'ê ew qurbaniyên ê ku li ser destê wan dihatin kuştin. Çi leşker bûn, çi sivîl bûn, li vê derê laşê wan dixistin ev devera han. Ev devera han kê ew dîmenên berî niha ji DAIŞ'ê bela kiribûn. Wek hûn dibînin ev Hûtayî cihê ku çeteyên DAIŞ'ê cinaze davetin çi medenî ba çi hêzên dinê ba hêzê eskerî ba ya. Yanî ew wek hûn dibînin torbak li wê derê cinazak tê de yî. Û wî milê dinê jî dibînin ew jî cinazakî dinê jî tê de yî. Yanî zarok ba ya mezin ba biçûk ba hîç wan nexem bûn cinaze davêtin hemû davêtin vê derê jî. Ev kortala Hûta ye, simbola terora DAIŞ'ê li Sûriyeyê û Iraqê. Bi sedan laş DAIŞ'ê piştî ku wan dikuştin davêtin vê de. Gelek windahî hene, ne diyar e rewşa wan çi ye, dibe ku hin kesên windahî laşê wan di vir de bin. Zana Omer Dengê Emerîka ji navçeya Hûta di navbera Reqayê û Girê Spî de.